Beyanî baş bo hemî şopîner û guhdarên Bûyer FM em beşê xwe yê hevpeyvînî dest pê bikin. Me diyar kir bo ji xwe di derbarê mijarên trafîkê de îro me biaxivin. Rêveberiya Giştî ya Trafîkê biryar dabû ku divê hemî siware û erebeyên ku di bajêr de ne nimreyên demkî bi kar bînin û kesê ku li gorî vê biryarê tevnegere wê were cezakirin. Ev biryar ketiye warê xizmetê de ji dîroka yekê meha duwazdehan ve Bo zêdetir agahî derbarê mijara siwareyan wê birêz Fehed Xeybê li gel me be, ew jî Rêveberiya Zebt û Lêpirsînê ya Trafîka Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku li mêvanê me yî ji xwe li stûdyoyê roj baş bi xêr hatî. Roj baş ser çava ser sera. Destpêkê birêz Fehed em li ser biryara nimreyên demkî yan lewhatê mueqet biaxivin. Sedem û mebesta we ji vê biryarê çi ye? Bi rastî ev demek Sax heye erebe dimeşin bê lewhe. Dema ku şoreş dest pê kirî ji 2012 heya niha erebe dimeşin bê lewhe. Gelek cara hadis çê dibûn me nas nedikir bê ew erebe aîdê kê yî, girêdayî kê yî. Baz da ji hadisê me nema zanîbû ew erebe kê girêdayî kê yî ji bo çi baz dayî. Ew lewhe me eyar kirin ji yekê meha 12 hatî siwarkirin li hemû bajarokê Bakur û Rojhilatê Sûrî. Ji bo ku ew ereba ki hadisê çêke em nas bikin ew erebe girêdayî kê yî û ji bo ku çi ereba ki mişkilakê çêke baz dibe ji cihê xwe em nas bikin ew erebe girêdayî kê yî. Kengî ev nimre tê danîn bo siwareyan, bo erebeyan? Ev nimre ji yekê meha 12 dest pê kirî, ev dijim îro pênc şeş roj çêbûyî. Li geraca Herzê an al Qamişlo bi taybet em bêjin. Ji xwe li min bijî û li hemû bajaroka dest pê kirî. Li geraca Herzê Çi ereba gen gumrik pêr heye derbasî geraca Herzê dibe li wê dekê lijna muwaselata heye û trafîk heye û gumrik heye. Heger ew erebe tiştik ser erqamê şasê hebe ji xwe erebe dikeve Herzê de. Heger nîzamî be lewha mueqet a demkî em jê re dibêjin mirûr mueqet em lê dixin û ruxsa wê mueqet jî em lê siwar dikin û du erebe kar bi kar bîne di hundirê kolanê bajarê Qamişlo de ew hemû kolanê bajarokê Bakur û Rojhilatê Sûrî de. Baş e, we gotibû kesê ji xwe li gorî vê biryarê tevneger wê were cezakirin yan muxalefe bibin. Kesên ku vê nimreyê bi kar neynin, cezayên wan wê çi bin, muxalefe wê çawa bin? Yanî Ger tu ji me re şîrove me bike. demek dayî wana ana em dibêjin kesê gana gilmi guhdar dike heya 15 ro bîstê mehê, pazdeh mehê, bîstê mehê Me mecal dayî çi ereba gi bê nemre li bajaroka me şib taybet li Qamişo li Hesekê li bajarê mezin ew erebe wê bê girtin carî derbasî geraca Herzê bi wê xeramet bibe û wê car dê mêwa lewhê mueqet ser siwar kin û divê herê muwaselat karê xwe serrast bike. Birêz Fehd em behsa biryara din bikin ya hawirdekirina erebeyan yan îstîrad û testîra erebeyan ku nabe erebeyên ku sala çêkirina wan di bin Sala 2012 re derbasî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê bibin. Ev biryar çima? Bi rastî ev heft meh alemê biryar hat dan rêveberiya xwe ser û çi erebê kem jî hebin 2002, sê, çar, pênc derbas bî bajarokê min bibin. Ez dibêjim kîfayeta xwe bajar stendî ye. Yanî ana kesê ke nikaribe erebê jî bikere, erebak 2012 jî bikere, 13, 14, 2005, şeş Li Qamişlo, li Hesekê, li hemû bajaroka tije bûne. Kar derbas bi li mekatiba we ereba ji xwe re bikeve ê ka nikaribe perî kêm bin mesele. Ema bajar zêdî teqetayê çêbûye û îzdîham rûrî çêbûye. Ji ber ku îzdîham rûrî çêbûye ew erebe ji 2012 tenê me gotî divê derbas wekî dî çênabe erebe ji bo kemiya wan a kêm bi li bajaran. Baş e, derheqê kesên ku niha erebeyên wan salên yan modelên berê ne tiştek li ser wan heye ew ê kesên ku bi kar tînin niha? Modelê berê na tişt ser wa tune bes çi modelê berê gi ana nehati secilandin gerek here muwaselata ya ji hê derbasî keraca hezê bir wir ji nakeyî lewhê demkî siwar dike ji wana re wê karê xwe serrast bike bikaribe di hundirê bajarê Qamişlo de ew li Hesekê û li hemû bajaroka karê bi kar bîne. Baş e birêz Fehd bêjin 75 ji sedî xelkê herêmên me nikarin van modelan bikirin. Wisa wê ew bê siware bimînin. Bersiva we bo vê yekê çi ye? Bo gumana da xuyanîkirin ev ji heft meh û pê de ji 2012 û 13 û 14 ev erebe derbas dibin bajar. Bajar kîfayeta xwe stand. Yanî an ê ku bixwaze herê erebakê 2005 bikere, 2006 bikere wek cêbê sentafê meselen. Ana kar her mekatibar ê li gor wa jî hene û li gor ê hedîs jî hene. Ema tiştê ana mewcûd kîfayeta bajar heye û zêde jî. Karin yanî kesê bo ku tu dibêje ji heftê pênc sedî nikare bikere kare bikere wê bimîne ev serê erebê 2005 şeş hene li bajar tijen yanî. Em behsa biryarekê bikin ji xwe berî du rojan bawer im derketibû jî baş û biryarê yan biryara rêbendan yan quma we ji xwe li ser riya giştî ya bazara Qamişlo sûka Qamişlo we danîbûn. Gelekî karim bibêjin alîkar bû ku erebe li ber dikanan nesekinin û qerbalix yan zehme çênebe. Çima careke din hatin rahiştin? Bi rastî dema ku tevcîr li bajarê Qamişlo çêbû, li şer'a Wehdê çêbû û şer'a Reîsî çêbû. Wî çay hat xwestin, qerar bi giştî hat xwestin û borî bê danîn ji bo ku ti erebe li wir nesekinin, li şer'a nesekinin. Ema piştî pirbûna ereba tije bû li hin bajarokê Qamişlo bi taybet em bêjin, Me dî pêwîstî hat xwestin ino ew borî bê raştin. Ew qim'ê hatî danîn îzdîham rûrî çêdike bê raştin ji bo rêve bi her kes kare ereba xwe di wa şer'a dimeş. Yanî hat xwestin ino ew borî vê rabin bû ezme jê bû xelel ji rê re divê ew borî bê raştin. Baş wê rewşa nava sûkê yan nava bazara Qamişlo çawa çareser bibe? Hemwelatî ji aloziya zêdebûna erebeyan û seyaran pir aciz in. Di nerîna min de heger geraç çê bibin, geraç çê bin wek em hemû bajarokê dinyayê û hinek îzdîham rûrî kêm bi. Heger wekî dî întîbah şifêra yanî her kesî ereba xwe cîkî navêje meselen hinek yek di ba textorekî sera xwe davê cîkî û dimeşin. Çê nabe yanî gerek ji dervî nîtaqê bajar de ereba xwe deyn baş dibe. Baş dikançî jî zêde nahêlin birêz Fehed ku erebe yan sere li ber dikanên wan bisekinin an ku hin bermîlê qûmê datînin hin jî qutiyê gul û daran datînin tenê ji bo nesekinin ev çima wisa dibe? Ez dibêjim ana li bekî li Qamişlo bi taybet li sûka merkezî li nêzîkî serrafa wan a bekî ev kar Ew kesê gil îyadata jî lewha da tînin. Ewana gerek hemlak xurt ji trafîkê bê derkeve û şaredarî jî çi kesê gi nahê li ereb rû sekin divê yanî ew rê ji her kesî rê yî. Hemlak mezin wê ji trafîkê dest pê bike ez bê ana dest pê kirine jî. Çê ereba gi kesê gi nahêlin gerek erebe li ku be yanî madam yemînê xwe bisekin ez mê çê nake gerek bisekin ne tenê Ew mesela cê gulayî cê mezheriya li wan dera. Yanî hemlak ji alî trafîkê îro dest pê bûye li Qamişloyê. Wê bêne rahiştin ya wê muxalefe bibin? Wê bên rahiştin. Kesê gi rid dire tilsekinî yê, kesê gi ew der ji xwe re heciz kiriye, ew borî ji xwe re danîne, ew lewhatê îlanî ji xwe re danîne, ew lewhat û ew gulê gi danîn gerek bê rahiştin ji wê dekê. Hemlak ana derdikeve li Qamişlo bi taybet em bêjin. Em behsa nîşanên trafîkê yan îşaratên miror bikin. Hûn nabînin ku pêwîst e li kolanên sereke yan li şari'ê reîsî bêne danîn? Bi rastî ana li wek em bêjin li Qamişlo em bêjin li Qamişlo hat danîn li dewara Elef rê girtî bi qabiliyê tune ne. Ama em bêjin bi dewara Wehdê em bên îşareta deynin riya bi qabiliyê girtî wê bêtir ezme çêbe. Bi taybet wek hûn dibînin saet 10 yazdeh nîro ezmak sêr çêdibe. Her kes derbasî bajar dibe. Fema bal ku heger qem dewş bê danîn wê bêtir wê sêr dirêj bin nema kar sêr meş. Îzan divê demê pêş de em bêjin demê pêş de girêve bûn gerek şerat bê swarkirin ev projeyê de yî. Em berî bi dawî bikin vê pirsê jî ji we bipirsin ji bo riyên di nava bajaran de gelek qezayan hadis em bibêjin çêdibin. Rêje îhsaî nisbeya qezayan û serjimêriya wan qezayan hejmar li rex we hene gelo? Tê xuyanîkirin û demê talî de hinek hejmarê hadisa hebûn. Hejma ema li gor pirbûna seyara jî ew qe hadisê zêde tune dibêjin. Yanî ew gor got bêjin hejmarek baş ketî bale bajar de li gorê gorê jî hejmara hadisa tune ne. Berê jî berî niha jî berî çore jî hadis hebûn. Wela ke belkî wesaîlê ragihandinê tune bûn kes bi wa hadisa nedihisiya. Ema em ji te re bêjin li gor hejmara hadisa ew pirbûn li gor hejmara seyara ew pirbûna hadisa jî tune yên bêjin. Gelek spas bo te birêz Fehet Xeybê ku Rêveberiya Zebt û her wiha Lêpirsînê ya Trafîka Bakur Rojhilatê Sûriyê mêvanê me bû gotinek dawî ji we bibihîzim. Gelek spas bo we jî, em hêvîn ji ajokara jî ew jî alîkar bin bi trafîkê re, bi şaredariyê re riya vekin, erqela sêr çênekin, li ser yê am taybet sir'eta zêde najon, Doblandinê çênekin, çi erebe nemeşi bê dew, yanî gelek hejmar em dibînin carna jê bi ser riya dibîn dewriya derdikevin, erebe dimeşin bê dew meş. Ew doblandina ser riya çêdikin û dawî de em dixwazin her kes hîzama xwe girê teqeydê bi hidûdê sir'a bike û. Û em selametiyê ji wan dixwazin. Gelek spas careke din bo hîte birêz Fehed Xeybê, Rêveberiya Zebt û Lêpirsînê ya Trafîka Bakur Rojhilatê Sûriyê bi mijarê me jî derbarê lewhatên mueqet yan nimreyên cemkî ku biryar derketibû divê hemî erebe û siware vê nimreyê bikar bînin. Em ê li vir rawestin kêliyekê li cem kontrolê û piştre xeleka xwe ya gulava sibehê berdewam dikin.